Jîn in, jiyan in, bê mirin in. Aleme ne bû gelek rizgar bû. Dünya beraber teve tu dihat dawî di şerê xwe dawî tu karî biserkevî. Dünya bi te re tu ne bi şerê dawî tê bikevî. Yek insan çavê li ser nige xwe nemeşe, nikare hedefê xwe bigire, yek kes jî li ser nige xwe nemeşe nikare hedef armancê xwe bigire. Ji bo vê nebe yerî kî alîkarê me bibin berê her kesî em alîkarê xwe. Evlat, li te jî pîroz be bavê egîd û qehremanan. Evlat, li me hemiya pîroz be. Evlat, li nîvayê azadiyê, li rêberê rêberan, li rêbera xwe pîroz be. Gelê welatparêz, gelê qehreman, gelê bedeldayî, gelê ku bi vê şoreşê re bi canê xwe, bi malê xwe, bi zarokên xwe, bi keç û xortên xwe nêzî seh salan e li pey vê şoreşê tekoşîn dike û heta roja îro anî. Pêncemîn Newroza Rêber Apo, Rêberê Felsefa Azad li we pîroz dikin. Zarokên pêşeroja vê civakê, mamosteyên ku pêşengtiya wê dikin, mêvanên ku ji dûr û nêzîk hatîn vê Newrozê bi navê Wargeha Şehîdan li we hemiyan ji dil û can pîroz dikin, we silav dikin. Gelê welatparêz, hûn zanin em di 50 saliya Newroza Rêber Apo de ne. 50 saliya Newroza Rêber Apo di 1973 de dema li paytexta dewleta faşîst li baraja Çubuklu gotin Kurdistan bindest e, pêwîst e Newroza netewî êdî zindî bibe, êdî bibe Newroza gelan, Newroza azadiyê, Newroza berxwedan û serfiraziyê. Li vê derê tovê jiyanê avêt. Li vê derê ji bo gelê bindest, ji bo gelê mazlûm, ji bo gelê ku ji aliyê dijmin ve di hemû astan de hatî tunekirin û hatî qirkirin, ji bo carek din bikaribe zindîtiya xwe, hebûna xwe, serfiraziya xwe, xwebûna xwe, tekoşîna xwe di astekê herî bilind de bikaribe êdî bibe însanê xwe bi xwe, ev pêngav hat destpêkirin. Pêngava ku 1974 siyan de hatî destpêkirin û di bin 1978 de ev hereket dema dibit partî û Partiya Karkerên Kurdistanê damezrêne û bi wê pêngavê re ez ê bêm rê heval Mazlûm dema bi sê zilikên şiqatê agirê Newrozê bi canê xwe li zîndanê faşîzmê, li zîndanên dewleta qirker ji bo bikaribe agirê Newrozê rihê 1973 bide domandin, vê tekoşînê tacîdar bike, canê xwe bi sê zilikan fedayî dike. Ji vê rojê heta roja îro. Bi sê çar kesan ev pêngav hat destpêkirin, di roja me îro de em dibînîn ev hereket, ev şoreş, ev Newroz bûye Newroza bi milyonan însanan. Êdî bi milyonan însan ji bo bikaribin li hemberî dijminê xwe, ji bo bikaribin li hemberî qirkirinê, ji bo bikaribin li hemberî asîmîlasyonê, li beramberî dijminên faşîst û hêzên emperyal li ber xwe bidin, heyîna xwe, hebûna xwe bi xwe bikin û xwesertiya ku di bin pergala konfederalîzma demokratîk de hatiye û tacîdarkirin, bikaribin vê jiyanî bikin, xebateke bê hampe hatiye meşandin. Şehîdên ku di vê pêngava 1973 heta 2022 de di vê tekoşînê de ji bo rûmeta gelekê, ji bo şeref û kerameta gelekê parastin, canê xwe feda kirîn û xwe kirîn mertalê azadiya vê civakê, Em wan bi dil û can silav dikîn. Bejna xwe li beramberî wan ditewênîn û soza bilindkirina tekoşîna wan didîn. Her wiha me got cejna Newrozê ya 2022 cejna Newroza azadkirina Rêber Apo ye.